Li ser ev pêşveçûnên beriya ku êrîş dest pê bike, yanî dema ku PYD'ê ev kiryarê hat kirin, dikirin li ser sînor çi şiroveyek ji ve kiryarê re tê kirin û heta çi radeyekê PYD û QSD ku desthilatdariya Serêkaniyê dikin sedem bûn ji bo encamdana vê êrîşa. Gelek spas. Êvar baş ji te û kak Mehdî re. Gelek spas. Û hemû temaşevanê ak re. Helkefta vê roja reş roja gi bajarê me bajarê Serêkaniyê hat dakirin ji hêla Tirkî de û ew grûpê çekdar alîkar pê re êk di bin navê Artêşa Niştimanî de kar dikin. Ez dixwazim bêjim silav li canê wan pekrewanê di ber ax û Xaka xwe û miletê xwe di xwîna xwe rijandin. Ez bi hêvî me zûtirîn dem ew kesê çarenûsa wan wendayî çarenûsa wan zelal bibe û wan kesanê girtî li cem hêzê Tirkî gi serbest bên berdan. Çavê malbatê wan li dû wan in hîn piştî sê salan. Silavek germ ji wan Malbatê gi heta nuha man di xaniyê xwe de û di bajarê xwe de û ew malbatê man di gundê xwe de û ser zeviyê xwe de tevî zehmetiyê jiyanê. Derbarê pirsa te de mixabin PYD ji destpêka desthilat ji rejîma Sûrî wergirt û heta ku roja Serêkaniyê hat dagirkirin tu derbî xwe xuya nedikir û wek hêzek siyasî û eskerî taybet bi Kurdê Kurdistana Sûrî timî Al û wêne ê partiya pkk didan pêş û çalakiyê xwe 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 bi kar tanîn û ew kar dikirin wek nû Rojavayî Kurdistanê wê yanî kirine qaîdak ji xwe re wê jê întîlaq bibin. Şerê Tirkî bikin û sloganê wan ne bes ragihandinê di kolanê bajarê Kurdistana Sûrî de gelekî zelal bû. Tevî ew hêzê navdewletî û nexasim Amerîka û Fransa û Brîtanya ji Tirkî re xuya dikirin in û em li li Kurdistana Sûrî li Rojhilat û Bakurê Sûrî em dan û stendina me bi hêzê Kurdî Sûrî re yê bes timî rêxistina PYD'ê ew hêzê navdewletî ew hêzê dostê miletê Kurd ew derew çîn derdixistin li hembera Tirkî. Baş e mamoste Sadûn. Xuya dikirin gê ew girêdayînê bi bi partiya PKK re û partiya PKK ew a desthilata rasteqînê. Baş e mamoste Sadûn min re min re bimêne mamoste Sadûn dixwazim yanî li vê derê li gel destpêkirina şer li ser ragihandina xwe PYD û QSD berxwedan û şer û rûbirûbûn û rûmet û keramet yanî ev gotinê mezin kar tanîn. Şahid haleke keremke yanî du şev û du roj e tu rûbirûbûn çênebûwe. Yek fîşek jî baliyê Tirkiye de neteqandine ji Serêkaniyê. Di heman demê de nehiştiye ku kes ji Serêkaniyê derkeve mal û milkê xwe xilas bikin, zarokê xwe xilas bikin. Yanî di heman demê de em bêjin PYD li şûne ku xaka Serêkaniyê biparêzê, berevaniyê di ber de bike, xelkê Serêkaniyê dorpêç kiribûn. Ev şirovatek jê re çi ye? Ji rûyê siyasî ve çi wateyek jê re heye? Belê şirova me ji vê yekê re gi Tirkî bi firoka dest bi şerê xwe kir û berê xwe da bajarê Serêkaniyê. Berê xwe neda gundê Serêkaniyê ew gundê di navbêna Serêkaniyê û Girê Spî de. Yanî wext wan hesabê xwe kiribû ku artêşa Tirkî û ew grûpê çekdar pêr wê derbasî devera Serê Kaniyê bibin ne bajar tenê. Devera Serê Kaniyê û ew gundê wan heta Girê Spî. Eveya ji li vê derê ciyê pirsê ên û Tirkî ji bo çi derbas nebû? Di wan gundê di navbêna Serêkaniyê û Girê Spî re û nehatine tilî li bajêr dest pê kir bi firoka li bajêr xist. Ev veya di nerîna min de mebesta Tirkî ji gê jimara herî mezin ji milet ji bajêr derkeve bela rêjeya Kurda di devera Serêkaniyê di bêtir di bajarê Serêkaniyê de bû. Ji xeynî gunda xwest ew ew wek kek Mihdî got ew şerê rû bi rû û tûj û giran çê nebû û ji hêlek din de tevî Qesedê zanê gê di li ser sînorê Tirkî di hundirê bajêr de nikare berevaniyê di ber bajêr de bike li hembera firokê şer. Ve nekêmanî ji Qesedê re wexta bigota ez nikarim li hembera vê hêzê bajarê Serêkaniyê biparêzim. Li vê derê wexta Qesedê berdewam kir bi wan sloganên xwe di ser ragihandinê de û mabûna wan xort û qîzê me di bajêr de bêtir zirar bigê miletê me û nehiştin ku kesek Xiradê xwe alavê xwe derxe tevî ki milet zanîbû ku wê êrîş çê bibe, bela berî êrîşê bi çend roja ew hêzê Emerîkî ji wê derê derketin û xweşik zelal bû nehiştin ev ya mebesta wan bêtir zirar bigê milet, bêtir milet biêşe û bêtir acizî çê bû. Mamoste Sadûn wate qesede û peyede Li gel Tirkiye em bêjin hemaheng bûn ku armanca sereke derbiderkirina xelkê Serêkanî û Girê Spî bû. Yanî ew plan pêk ve bi cî kirine weke ku hûn dine xuya kirin. Hemahengiya wan rast rast be wala ne rast rast be ev ya tiştekî din e bes em li encamê kiryarê wan bigerin ev bû. Yê jimara herî pir ji bajêr û ji wan deverana derkeve. Wext yanî wexta gi PYD'ê bixwesta bajar biparêze, bixwesta milet biparêze wê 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 hevkirin bi hêzê Emerîkî re bikira berî gi derbas bibin. Nûka Emerîka bi çi rengî karê miletê me û malê wan Parêz wê deverê dem problem bûyî hêzê Qesedê bira bi şêwekî li hevdû bikirana û milet biparastana. Wexta ku dibê ne ez ê berevaniyê bikim tevî kesbûn hey vê mesela berevaniyê di li devera Efrînê û me berevanî berevaniya wan yanî bêtir xort û qîzê me şehîd diketin bêtir ku malê miletê me li talim bû, bêtir kuştin çêbû, bêtir penaberî çêbû. Ev berevanî encamê berevanî li cem vê rêxistinê encamê ev e tenê ye. Û Tirkî jî zêde ji ezmûna Efrînê kir, berê xwe ewilî da da bajêr. Li ser ew pêşveçûnên ku çêbûn dua çend rojê şer de yanî Wî wextî Donald Trump Serokê Amerîka çend lêdwanek de ew negotiye heta çendîn sal wê li Sûriyê bimîne berevaniyê bike û bi eşkere wî wextî got ku wî qesede perê xwe şer kirine yanî ew hemû lêdwanên navdewletî piştevaniya navdewletî wî wextî ji bo bajarê Serêkaniyê weke bajar weke miletê Kurd di asta pêwîst de bû yan ne ev yek ya duê jî eger ser wê çendê em rawestin. Di dawiya piştî 19 rojan, 10 rojan, 19 heyvê şer bi dawî hat ew rêkeftin hat emzekirin. Gelo qesede wê rêkeftinê bi serkeftin bi nav dike. Ew qesede wateyê çi ye ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bajarê Serêkanî û Girê Spî? Ji bo alîkariya hêzên navdewletî Derheqê devera Serêkaniyê û Girê Spî de tiştekî wilo berbiçav tune bû. Ji hêlekê de ji hêla din de bes a ku em ji bo ku em guneh gişî nexin ser hêzê navdewletî jî ku wan dever neparast. Mixabin wê çaxê hêza Qesedê ne alîkar bû bi hêzê navdewletî re ku çareseriyekê bibîne ji bo wê kêşa di navbêna wan û Tirkî de. Li vê derê ev ag xala ag sereke ye. Yanî gelekî hewl dan, gelek pêşniyar ji cem hêzê navdewletî çêbû bi qesedê re gê ji çareseriyekê bibînin, gê hêzê wan çekdar ji wê deverê bikişe deverê sînorî ê ser sînorê Tirkî wê deverê bikişe heta iradeyek û li şûna wan hêz nîdin bin hêzê ê kurdî bin ê ê ji ehlê wî deverê bin gi şûna wan bigire û gi ew Hicetê di destê Tirkî de ku wan hiceta ji destê Tirkî derxin. Hêzên navdewletî ev hewldan bi hêzên navdewletî bi ser neketin. Yanî Tirkî timî ji wan re digot awa ev partiya pkk li ser sînorê min e û dijminaya min dike û rewşa min î ewlekarî wê têk here madem ku ew li ser sînorê min in û bi hêz in li wê derê li vê derê hêzên navdewletî hewl da ku wê kaxetê ji destê Tirkî derxe bes bi ser neket. Baş mamoste ez bêm ser rêkeftinê ez dixwazim rêkeftinê komêtê bi başî ser bikim. Yanî li gorî wê rêkeftinê qesede û tevaya çekdarên YPG wê seh kîlometrê ji sînorê Tirkiye dûr bikevin. Nayê wateyê ku aktîvkirina heman rêkeftina Adana ya sala 98 hatiye kirin Amerîka yanî Meslûm Ebdê bi xwe li ser imze kir yanî ew rêkeftin ku razî bûye pê. Niha eger 32 kîlometre ew hemû hêz vegerin. Çi tiştek bi navê Rojavayê Kurdistanê dimêne yanî ev rêkeftin wateya wê çi ye? Wateya wê nayê wateya ku tunekirina Rojavayê Kurdistanê ye? Belê wateya wê tê tunekirina Rojavayê Kurdistanê ye. Em reya xweşik zelal e. Bes a a ge mere li ser disekine ge madem ge hêza Qesedê PYD û pkk ge ew gişt bi navê Qesedê aniha xwe didin pêş ge wan ew qebûl dikin bi hêza Rûsî rû bi a Amerîkî rû emze bikin heta 30 kîlometr 32 kîlometr hêzê xwe vekişînin. Baş e, madem ku eveya tu tu qebûl dikî, ji bo çi berî êrîşa li ser Serê Kaniyê û devera Serê Kaniyê û Girî Spî çêbib, ji bo çi te eveya qebûl nekir? Min ev yanî qebûl qebûl nakin. Çi çi pêşniyarê hêzên navdewletî wexta çê dibin qebûl nakin. Piştî ku şer çêdibû û penaberî çêdibû û milet talan dibe dûr qebûl dikin. Yanî yanî bi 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 qesd bi bi niya safî bi wala ne a safî bi yanî alîkar in bi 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 wê daxwaziya Tirkiyê re gi daxwaziya wan gi dever vala bibe. Tirkî tê devera Serê Kanî û Girê Spî û ne ji bo gi bê wek xwe bike desthilat li ser miletê wê, na ji bo gi texîrek demografî di wê deverê çêbike û hebûna Kurda a gi herî kêm bimîne tê de. Û eveya mixabin hemû kiryarê Qesedê alîkar in bi vê daxwaziya Tirkiyê re. Ne alîkar in bi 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 ewlek parastina miletê Kurd û û milk û malê Gelek spas ji bo mamosta Se'dûn Şêxo siyasetmedarê Kurd û Mirewî.